Di meha Sibatê de cotkar li gundewarê Amûdê dest bi çandiniya kemûnê dikin û her wiha çandinî berdewam dike ta dawiya meha Sibatê. Çandiniya kemûnê meha dua de. Ewelî me em radikin wecek lê dixin ji bo gemar rabin. Dor û piştî 4-5 roja em diçînin wê jî dikin. Yani meha dua de. Hinek jî bîstê meha dua, hinek jî berî bîstê meha dua, hinek jî wextê rehm pir bi xelkê serê adarê jî çan. Yani egleb ew meha dua de şibatê. Cihê çawa ya. Par alem gelkî xesirî, ê mesahe çandibû gelkî xesirî. Îca îsal ê ê 100 dolim wê 100 dolmî kêm 100 dolmî biçînin hinek jî. Û hinek jê jî naçînin. Ê gelkî xesirî naçînin. Ê qewetayî tune. Ê dolmê sê kîlo bizir dikevê. Yani dolmê minîkî 3500 wereqan wî bêjî. 3500 ekîd ev dikeve dolmê bizir. Xênî traktor, mal tew par dolim 4 5000 a çînîn ya. Xênî eşêfê alem û dabû tê par. Salê çûnî mûsimê kemûnê li gundewarê Amûdê têk çû. Lewra metirsîn hişt ku pirê cotkaran ji çandiniya kemûnê vê salê vekişin. Par, par nisbak pir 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 alemê çand û ji zerar gelek wan hat di vê dawiyê de baran pir hat û roj bi ser dihat gelek jê xesirî xasin bil exlebî ev mentiqa me. Mentiqa me gelek jê ê me bi xwe a me hebû 100 dolim belkî hebû ez derase ne derase û ne mal kedam giş şewitî û çêbû. Îsal îsal nisbayê kêm e. Bes ne inu alem neçandine. Çilo ard mesela ard gelek bûyî kemûn mentiqa me gelek bûyî kemûn tune û nisbayê kêmtir bûyî. Hinek jî jî û hinek jî tirsa par bi rastî ya. Yani me re nizani bes ew ya dest Xwedê de yî me re nizanî ça. Wallahi mesrûf lê dire. Mesrûf lê min e bizir mesela kîloya bizir bi hezar wereqî traktor me traktor yani pir dire. Tê imala têx nav di imal par me dolmayê teşîf 150 wereqî 100 wereqî. û tevûlo jî me tiştek jê re neştê. Hewlo yani mesrûfa pir bes gava tê gava Xwedê lê bînî baş e wallah. Yani mesrûfa datînî û zêde jî û erdê te jî dibi şûv û erda te xurt dibi kemûn baş e. Piştî cotkar bizrê xwe bin ax dikin her wiha li bendî baranê ne. Dara Ebdo ji gundewarê Amûdê, Ark.